yapı içerisinde teşhiri Diyarbakır'a yakışan Amide. Li bajarê Amedê pêşengeha binavê pêşengeha 33 şaristaniyan hat vekirin. Pêşengeh ji alî komeleya senetkarên hatine tayin kirin ve û bi şîrkatiya dîta vê ve li hola Weqfa Alîkarî û çandeyên asandina Amedê hat vekirin. Di pêşengehê de 33 berhem hatin pêşkeş kirin. 33 medeniyeti Mezrabotan, Mezopotamya çekirine ew dosyê hevalê me yê hêja. Li ser vî coğrafyayê da kîjan medeniyet ava kiriye yani tiştekî çêkiriye li ser wan 2 sal xebitîne. Bunu yapmış. Evet. Di pêşengehê de berhemên ku li ser textika û çerman hatibûn çêkirin, behsa çîroka zayîna nivîskarî, astronomî, hukuk, bazirganî û mirovayî ku li Mezopotamyayê dest pê kiriye ne. Heman demî de dîroka jiyana yekem a niştecihî, rêxistinên siyasî, bajarên dewlet, împaratorî û derketina padişahan hatine formüle kirin. Teknik olarak dibin aslında kündekari. Yani kündekari çeva, darika, bi iskarpila, bi keskiya, hundrivi derdik evi mesela pari katman çedibi. Dibin kündekari tarzı. Malzeme ki ahşabın. Tahtanın yani. Tabii bir teknika kündekari hem de becim bir teknika Persan yani Kurdan, Ermeniyan, Türkan yani bir teknike o aydemeten enine yani o medeniyetten gişe kullanmış gibi. Vedra medeniyete gişati canat bir mührivan dibe. Canacı mesela müzikavan heyli mesela el tariha haya dünya gişi en kevn müzikavi heye ahuri mitani imparatorluği heye ev mesela mağana derxti yani bana kes mesela ne zanam dixwazim ona peş bixin jiber ku insan bira ev zanebe mesela gelek eji wada beri hat vedram wan zanibu em dixwaz ki ev va insani me vedra ke masi xo em ali hunere tamam bike jiber ku insani me bira amede daha ziyade zanebe beri vedra daha hoş temsil bike jiber en naskirnay bide Tamamıyla yine bahsettiğim gibi Di pêşengehê de sembolên li ciyên ku tovên pêşîn ên îcat a gir û çandinê hatiye avêtin, li ku derê matematîkyanek dibîne û li wir zagonteyên nivîsandin hatine çêkirin. Pêşengeha 33 şaristaniyan wê heta 13 Nîsanê vekirî bimîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.